ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzul Raxib Şerha Minhacê Minhaca Newewî Kitaba Celalê Mihellî ye. Em gihîştine Kitabin Nefeqatê. Weleha ji pîrekê re heye eleyhî li ser mêrê wê alatu eklîn we şurbîn we tebxîn. Lazim e ku aletê xorinê, vexorinê, peetinê jê re bistîne. Weka çi ke qidrîn we qis'etîn. Weka dîzikê, kasikê, we kûzîn, we cirretîn û cêr û û em bêjin kûz jî ew ew jî cêr e. Yanî mesela şerbikê biçûçik û em ê cêrê mezin. We nehwîha benzerê vana weka çi ke mîxrefetîn. Yanî kûz ji te bêjim kûz devî wî qenî ew ke devî wî teng e di qulpî wî di don e. Cirretî se devî fire ye Zikî wî ew ke fireya mezin e û testî wî cihê ku me destê xwe tavê jî sêhet. Tamam. Ke mîxrefetîn. Û benzerê wan jî weka mîxrefe. Mîxrefe jî weka çoçik, çemçik, memçika ku dikin nava xorinê. Belê. We meskenîn. Weleha alat û eklîn û weleha meskenin. Lazim e ji pîrekê re li ser mêrê wê ji re meskenekî jî iyar bike. Ey weleha eleyhî tehiyîetu meskenîn. Ji jinikê re li ser mêrik lazim e ku hazir bike ji re meskenekî, cihekî ku tê de bihewe, malekî. Yelîqu bihaliha layiqê bi halê jinikê be. Adeten, genelde, mîn darîn ew hicretîn ew xeyrîha. Ya ma xanîkî be, ya odekî be, ya benzerî wî dayîrekî be, endî çi be. Vîllakî be. Wela yeşterîtu kewnuhu mulkehu. Ne lazim e ku em bêjin ev ya îlla ma xanî ji mulken ê mêrik be. Bel yecuzu kewnu musteceren we mustearen. Yani kewna meskenê kewnuhu kewna meskenê bî. Yanî mesken ev îlla em bêjin milkiyet milkiyet ev ê mêrik be ne lazim e. Dibe ku kirê bike ya yek jî bi îstîare yanî bi emaneten teslîmî bike ew jî bide jina xwe dibe. Ve eleyhî limen la yelîqu biha xidmetu nefsîha îxdam îxdamuha. Meskenun yelîqu biha ji teşmewî nakin. Ve eleyhî. Tamam ve la yeştetu kewnu milku belê bel yecuzu kewnu musteceren ve mustearen ve eleyhî limen la yelîqu biha xidmetu nefsîha îxdamuha. Belê. Yanî ji dîsa gerekli ye ji mêrê jinikê re limen la yelîqu biha xidmetu nefsîha Ji wê jina ku ew bi xwe xizmeta nefsa xwe ne layiq e jê re bike, em bên qîza axa ye, qîza qirala ye, yanî yeka ku li mala bavê xwe jî xizmetçiyê wê hebûne, a lazim e jê re jî îxdamuha, xizmetçiya jê re bigire. Çima? Li'ennehu ew jî minel muaşereti bil me'rûfî el me'mûrî biha. Ew jî dikeve qismê ku el muaşereti bil me'rûfî ku Xwedayê Teala gotiye weaşirûne bil me'rûfî. Bi qenciyê wan re miaşere bikin ku ew ji teref Xweda re hatiye emirkirin el memûrî biya a ku rabe xizmetçiya jê re bigire ev ya ji wî tê hesabê. Wel îbretu îbret fî zalike biha. Muaşereti bil marûf el memûrî biya. Tabî ji teref Xweda. Muaşereta ku emir pê hatiye kirinê ne ku el memûrî biya têkî sifetê muaşeretê. Na na zora. Yani li'ennehu minel muaşereti lilmuaşereti bil ma'rufil me'muri biha. Bele. Wel ibretu ibret fi zalike em bêjin îtîbar bi çi tê kirin? Bi haliha bi halê jinikê fî beytî ebîha wextê ku li mala bavê xwe bîye ha a fî beytî ebîha mesela dûne en tertefî'e bil întîqalî île beyt zewcî yanî wextê li mala bavê xwe bîye xizmetçiyê wê hebûne Çawa bîye dûrma wê a ew tê îtîbar kirin. Ne ku piştî hatiye mala mêrê xwe, mêrê wê sultan bîye, hê bîye ew jî bîye qiralîçe û gere xizmetçî jê re were girtin, na. Îtîbar bi heseb ku ev li mala bavê xwe bîye, qolima wê çawa bîye, xizmetçî wê, qewraşê wê hebûne tinebûne. Ku hebin, li mala bavê wê wextê tu yê bînî jî ger tu qewraşa jê re bigirî. Îja me got, Îxdamuha jî bi hurretîn ew emetîn ew emetîn lehu ew musteceretîn. A ew yeka hur jê re bigire ya cariyekî ye yeka hur ev jî emeta ew cariye çi a wî mêrê wê be. Ya yekî jî rabe ücret bigire. Ew bil înfaqi ala men sahibeta min hurretin ew emetin li xizmetin. Ya jî ew ê rabe pera bide, bi ücret bigire, yeka ku hevaltiyê bike bi pîreka wî re, yeka ya hur be ya yeka kole be, ji bona xizmetê ew ê binifqîne. Bi înfaqê jî li xizmetiya. Belê. În rediye biya. Tabî eke ku jinik bi viya razî bibe. Dige mêrik pê re. Ha. Ew xizmetê ew ew emetên lê xizmetên în rediye biha. Yani bi eger ku razî bibe bi vê Eger mêrik sohbeta vana bi jinikê re razî bibe. Belkî hesabî nayê vana hevaltiya jinikayî. Rast. We sewaen fî zalike mûsîlun we mu'sîlun we ebdun. Misêwe di vî dûrmê de çi mêrik zengîn be, çi feqîr be, çi kole be we mukatîbun jî. Welew ku kolekî ku eqda kîtabetê pê re hatiye kirin ew be jî dîsa ku eger bi pîrekeka ku wisa meqamlî, qonimlî, ra zewicî be ku li mala bavê xwe xizmetçiyê wê hebûne, hindî lazim e jê re xizmetçiya bigire. Belê. Weleyse lehu en yexdimuha bi nefsihi fil asah. Ne ne sehîh e en yexdim en yexdimaha bi nefsihi. Ku vê jinikê bi vê tê bi xwe xizmeta nefsa xwe bikî di qewlê esah de bîye ne durist e. Çima? Li. En yexdîma mêrî xizmeta jinikê bikî. Ha. Wela xizmetçî bigire nabe ku mêrik jin xizmeta jinikê. Tamam ez tamam min fehm kir. Yanî ew bêje heyra quweta min tune ye, tu li mala bavê xwe xizmetçiyê te hebûn ez xizmetçiyê te nabe. Çima? Liennaha testehî minhu ev jinik ji mêrê xwe heya dike we teteeyyeru bidhalike û ew ê pê ku bê ji re bê gotin mêrê te xizmeta te dike bûye xizmetçiyê te ew ê jinik pê kêm pê eybdar bibe. Pê tê eybdarkirin. Tamam. Mesela kesebbil mayî eleyha mêr rabe avê lê ke û avê destê wê ke we hemlîhî îleyha lil mustehemmî û rabe wê bibe banyoyê jinikê bibe banyoyê. Hemlîhî hemla avê Bi ba jinikê va ji bo hem bibe hemamê avê jê re hirge bibe hemamê mesela. Ew li şurbî ya avê jê re bîne ji bo xwarinê we nehwî zalîkê benzerî van di xizmeta wê de be nabe. Welew en Yanî ku mêrik van xizmeta bike nabe. Belê. Welew en yef'ele ma la testehî minhu qet'a. Ama mêrik ew îş û karê ku jinik jê heya nake ji jina xwe re bike durist e. Mesela çi kel kenisî we tebxî wel xuslî Demekî di vir de dibêje çi? Divê malê malê alî pîreka xwe mala wê malê paqij kin seyda û nan çêkin. Ê hema re çêkin ê bi çoçika li me xin û wel xuslî û. Nabêje seyda. Lemê? Mêrik di qonimê de be yanî eva xizmetê be mêrik rabe ji te bêjim xwe nê hundir paqij ke. Têkeve mitbexê ji re nan hazir ke, he? Pê kêmasî çê nebe tişkî nabe ya. Welxusî di mitbexê de re be fira miraqa bişo. He. Tişkî nabe. Evana zirar tune bira bike. Bira bike wela way milê me kirine berê îş yaş e. Belê. Min got em ketin berê îş yaş e. Fe în exdemeha bi hurretin. Esas evê qonî heqa ku ba jinika bê xwe nê wela di rivka mêrgan e. Belê zilam. Fe în exdemeha bi hurretin ew emetin bi ucretin feleyse aleyhi xeyruha. Belê. Eger bike xizmet çiyê fe în exdemeha yanî eger mêrik kire xizmeta pîreka xwe bi hurretin yeka hur ew emetin bi ucretin ya yeka hur ya yeka cariye bi ucret re bû kir xizmeta wê feleyse aleyhi xeyruha. Endî em bêjin gere rabe yeka din jî bîne yanî bi ucret girtiye gere yekî jî bîne asil têke ewka wê têke qewraşa wê. Pey xizmeta wê da kirin bi jinika hur ya bi cariya cariyê ama xizmeta bi ucret dike ji xeynî ucretê bibe milê tişkî din nabe. A feleyse aleyh xeyruha yanî xeyrul ucretî ji xeyrî ucretê tişkî ji re ne lazim e. Li serê lazim nake yanî. Yanî sadece ucreta wê eva xizmetçî bide ew qas e başka tişkî din ku here firaqa bişo naşo hindir paqij nake yanî. Tamam. Ew bi emetihî ya jî bi cariya xwe bide kirin unfiqe eleyha bil mulkî. A we îca. Enfeqe eleyha bil mulkî. Enfeqe eleyha bil mulkî. Ew îja binifqîne li ser jina xwe. Ser cariya xwe. Li ser cariya xwe bi milkê. Çawa yanî bi milk? Çimkî carî jî xizmetçî jina wî ye ye. Ê. Ê cariya wî ye, nefeqê vî yê cariyê li kê ye, li mêr kê ye. Ew ew bide belê. Ew wî men sehîbeta ya îja wanê ku pê re hevaltiyê dikin pîreka wî re ewan kiriye xizmetçiyê wî, lezîmehu nefeqetuha lazimê mêrik tê nefeqa vê sehîbetê jî. We luzûmu nefeqetiha tuqeddemu fehuwe mukerrer. Teqeddeme. Teqeddeme fehuwe mukerrer. Erê lazimbûna nefeqê vê sehîbetê ew jî derbas bû. Heva hevala jina wî ku nefeqê wî jî bide ew ya derbas bû tekrar çêbû. A fehuwe mukerrerun di vir de tê tekrarkirin yanî a. Di vir de tê tekrarkirin belê. We cinsu Berê pêşiyê derbas bû di vir de tekrar ew jî çêbû. Eynî. We cinsu teamiha Yanî me got we eleyhî we eleyhî lîmen la yelîqu îxdamuha û we meskenû û we cins û teamîha we eleyhî yanî ha dîsa li ser mêrik heye we cins û teamîha eyl meshûbetî. Îca ew ê tamam xwarin bide vê jinika ku xebatiya jina wî dike. Îca xwarina çi xwarinê yê bidê? Yê wî dibê. We cins û teamîha eyl meshûbetî cinsê teama vê hevala Pîreka wî cins û teamê zewcetî çi dide pîreka xwe ê bide wî jî. We qed sebeqe ev ya derbas bû, me got ew ê nan û pêxorinî û wesayî ye. We we. Goşt, goşt. Eh. We we fîl fîl qederî, erê. We we fîl qederî di mîqdarê xwe de muddun ela mu'sirîn. Ew ê me got ew kî bide. Mud yanî me got weka ölçekekî. Miqdar. Erê ölçekekî, ölçek, ölçeka, ölçeka middê ye. Ölçeka ku pîvana, pîvana şer'î pê ye. A ew ê ölçekê bide ela mu'sirîn. Lazim e li ser ev ê ku feqîr be. Ku zengî be mudde. Na, ku feqîr be muddekî ye. Erê feqîr be mudde mu'sir ye. A kel mexdûmetî weka eva ku xizmetçiya wê bû. Çawa muddekî li serê lazim bû? Yanî a a xizmeta wê date kirin ku mêrê mu'sir be mudde bû, a hevala û hevala jina wî ya ku pê re hevaltiyê dike jî ew jî mudde ye. Eynî. Çima? Li'enne nefse la tequmu bidûnihi galiben. Jixwe tu nefsekî bê muddekî najî li piya namîne a. Wekeza mutewasît. La tuqewwemu ku bêjî daha xweştir nabe ya. Ez vana li'enne nefse Nefsa însan la teqûmû, nayê li piya namîne bîdûnî galîben, bê mitekî li piya namîne yanî najîya. Yanî qîwama wî çê nabe kêmtirê midê ha. E. We keza mutewesîtun, evê ku dûrima wî jî normal be, eleyhî middun, ew jî kulmekî wê bide fis-sehîh di qewlê sehîh de. Ama we mu'sîrun middun we sulusun. Evê ku ja zengîn be, ew ê yanî ulçeka şer'î yekî bide û ji sisiya jî yek, yanî ulçekî û ûşten bîrê ulçekê a. Î'tîbaren bi suluseyî nefeqetil mexdûmetî fîhîma, î'tîbara wî tê kirin bi bi sêyeka nefeqa mexdûmê di wan. Sisiya dido, sisiya yek nebe, sêsiya dido. Ha ji sisiya dido. Çimkî a mexdûmê du mid bûne, ev yanê ka mid û sêyekê. Ah. Yanî nefeqê wê î'tîbar ji sisiya di do tê kirin. Tamam. We qîle alel mutewesitî middun we sulusun kel musirî. Qîlek jî gotiye eva ku mêrê ku halê wî normal be ew ê ölçeka şer'î yekî bide û sêyeka wê ew ê bide. Yek û sulusê, yek û sulus. Yek û sulus weka evê ku dûrma wî ortalama normal ba. Weqîle. Weka evê dûrma wî xweş be. Ê, e. Weqîle middun we sudusun. Gotiye ew ê ölçekî û şeşyekê bide. Liyahsule ettefawutu beynel meratibî fil xadîmetî kel mexdûmetî. Ji bo ku hasil bibe newekhevbûna di nabeyna merteba xizmetçî û evê ku xizmeta wê tê kirin. Yanê gere yanê dibe ku jina wî û xizmetçî weke ve na, gere ferqekî teke nabeyna wan. Belê. Piştî kê kêm be bira. E. Weqîle ala kullîn Minesselaseti muddun. Evê ku em bên mu'sir û mutewessit û musir her sê jî evê ku halî xweş be, orta be. Û nexweş be, feqîr be, her sê ca wê kulmekî bide. Feqet tenê. Weleha eyda kiswetun telîqu bihaliha. Lazim e li ser mêr ji belê ji pîreka wî re Ji hevala jina wî re, hevala jina wî. Hevala jina wî re cil jî. Cila jî gere lê ke. O yanî ez olam heta niya jineke wî hebû nefeqê wê ketibû stî wî ana bû di do. Nefeqe di do e. Belê. Telîqu bihaliha. Meriv li go. Mer here le ê mezin tirtire bigere wê nefeqê me jî tirtir here. Yê wis eyn wis e. Ev ku hebe hebe normal e zolam. Belê. Normal e ne Belê. Kîzwen telîqu bihaliha cilê ku layiqê bi halê bi halê wê xadîmeyê bên xadîmê. Min qemîsîn ji fîstan we miqneetîn û çarika ku bide serê xwe we xufîn sola ku bike piyê xwe we mîlhefetîn û ewka ku bide dora stiyê xwe. Belê. Miqnee wekî ew kî ha wekî wekî Te ku van pîrek li xwe dikin navê wan çi ye? Çi dibêjin ji wan re? Yanî ku tev bedenê tev örtî dike ha. Miqnee. Erê. Ew belê mîlhefe dide serê xwe tenê miqnee tê heta ser singê. Çema stî heta ber linga ye. Aha rast. Lîha. Çi ji wan re dibêjin pîrek li xwe dikin lo? Wala ser ser cilê xwe de li xwe dikin. Ew weka cibê apê şêx ha. Ê tamam. Belê. Üstê hîzar e, üstê hîzarê ya. Lihacetiha ilel xurucî. Ji bo îhtiyacê wê bal derketinê ve ê van tişta jê re bistîne. We cubbetin fî şitaî ku zivistan be jî ê paltokî jê re bistîne. La serawîle indel cumhur. Cubbetin fî şitaî. Belê, zivistan be ew ê cubbekî jî yanî cubbe ew tiştê ku di ser de li xwe dike weka evên palto maltokî ku Li xwe ke ji bo sermalê nexa. La serawîle îndel cumhurî hema pîcemba ne lazim e. Subhanallah. Baş hewal begire. Ve yecibu leha belê ve yecibu leha ma tefrîşuhu ve ma tetegatta bihî. Dîsa gereklî ye ji bona vê mexadîmê re ma tefrîşuhu Ew tiştê ku wê li serê xwe dirêj ke. Wema teteğetta bîhî, ew tiştê ku wê bavê ser xwe jî, yanî doşek û lihêf. Ke qit'etî lebîdîn, weka perçekî lebîd. Lebîd çi ye Seyda? Ma tefrîşû ke qit'etî lebîdîn, wekî perçekî ew kulav. A. We kisaîn, ya kisa, yan em bêjin mesela cil milkî bavê ser xwe. Piştî tayî di zivistanê de lê ser yataxê cil gere. E. We ba we bariyetin fi seyfî. Û ba. Bariye eva ürtî ye yanî ya. A. We Tenike. belê. We mixeddetin. Kesa qalin de bariye tenik. Belê. We mixeddetin û balgiyekî ew ê bide ji re lazim e. We yekûnu zalike dûne ma yecibu lil mexdûmetî cinsen. A. We new'en. E. We new'en. Ev tiştê ku dide xizmet xizmetçiya pîreka xwe gerek kêmtirê tiştê ku gereklî ye ji bona pîreka xwe bi xwe yanî mexdûme eva ku jê re tê xizmetkirin gere di cinsiyeta xwe de û di qelîta xwe de gere jê kêmtir be. Ku ji wê ferqekê tikeve navbeyna xizmetçî û ev ê ku xizmet jê re tê kirina. Belê. We keza leha edîmun ale sehîh. Gereklî ye ji vê xizmetçiya pîreka wî re pê xorinî jî ser qewlê eseh, Çima li enne el-eyşe la yetum bidûnihî, heyat ema daîm nanê nanê ziya nanê ziya nabe, digo eyran îçelim bêle bîçelim, olmaz. We yekûnu min cinsî edîmîn edîmil mexdûmetî we dûnî new'en. Dibe ku ji cinsê pêxoriniya jina wî be û kêmtirê wî be di qelîta xwe de dibe yanî. We we qederuhu bihesebi taamî. Nanê wê çi qas. Yecuzu en yekune min cinsî we dunehu û we qedrehu bihesebi taam. Ya new'en naw binê ez olan. We yekunu min cinsî edîmil mexdûmetî û we dûnihî new'en. Yekunu min cinsî edmî we dunehu new'en. Seyda, We qedrehu bihesebi taam. Ha, we yekunu min cinsî edimil mexdûmetî. Ve ve yekûnu min cinsî edîmî û ve dûnehu new'en. Yanî dibe ku ji cinsê û yekûnu min cinsî ve dûnehu. Dibe ku ji eynî cinsê wî be û dibe kêmtir be jî. New'en ji yek çeşîtê wî ve. A ve qedruhu îja mîqdarê wî bihesebê teamî. Ve qedrehu bi qandî wî be bihesebê teamî. Na ez wila min. Îja mîqdarê wî ew ê çiqa bidekê bi hesebê teamê li gorî xorinê ye. Ya na? Amin vîrgul heye di wê arayê de ha. Kekê ve yekûnu min cinsî edmil mexdûme ve yekûnu ve dûnehu new'en ve qedrehu mîqdarî bi qandî wî be bi hesebê ve yekûnu qedrehu bi hesebê. A wisa ye ha. Lê ez jî wisa dibêm ma belê. Ve qedrehu ye yanî. Ê ve qedrehu yanî mîqdarê vî pêxoriniyê li gorî nan, li gorî xorinê ye yanî mesela em bêjin çiqa nanê wê hebe pêxoriniya wê jî ew ew qa ba. Belê. Yanî heta bi ser mecbûrê minê va ya. Ve yekûnu mîn cinsî edîmil mexdûmetî ve new'u dûnen ve qedrehu. Ve yekûnu qedrehu bihesebi ta. Tamam. Ve sanî evê di diya dibê la qarşî sehîh dibê la edîme la pêxorinî ji re ne lazim e. Ve yektefî bîma yefdulu anil mexdûmetî. Ama tiştê ku ji ber pîreka wî yanî seyîda wî efendiya wî tiştê ku bimîne fazla bimîne ev ya ji xizmetçiyê re yeterlî ye. La alete tenzîfîn, aletê wisa sûslenmeyê û xweşikkirinê jê re ne lazim e. Çima? Lienne laîqe biya. Aletê paqijkirinê, paqijkirinê. E. Lienne laîqe biya en tekûne şe'seten. Laîq pê va ew e gere wisa gevjolî be, gevjolî. Çima? Liel liella temtedde îleyel e'yunu. Ji bo ku çav Wisa dirêj xwe dirêj nekin balva çavê kesî li serê nîbe. Dil nekevnekê. Dil nekevnekê. Fe în kesure wesxun we teezzet bî qumulîn wecebe en terfuhe. Eger qirêja wê pir bû û em bên spî mipiya eziyetê danê kê wecebe en terfuhe. Lazim e ku ew jî hinkî wisa refahê bide xwe hinkî xwe paqij bike. En terfuhe. Bîma yuzîlu zalîke. A. Ew jî hinkî wisa refahê bide xwe, hinkî wisa xwe xweşik bike, paqij bike, bi ku vê eziyeta hanê serê here. Mîn miştîn we. Ev qirêj û qumil û filan. Belê. Mîn miştîn we duhinîn we xeyrîhima. Yanî xwe şeke ya xwe boyax moyaxê li xwe ke û benzerî wî ha. Belê. We men teqdimu nefseha fil adetî în ihtacet îlâ xizmetîn li meredîn ew zemanetîn wecebe îqdamuha. Belê. We men ew ew pîreka ku teqdimu nefseha xizmeta nefsa xwe dike fil adetî în ihtacet îlâ xizmetîn Ya ew kesê ku tuxdemu nefsuha. Wemen texdimu nefsuha fil ade, ew pîreka ku ew bi xwe xwe xizmeta xwe dike di adet de. Eger evê pîreka îhtacet îla xidmetîn, Li meredin ew zemanetîn, ew ne ji bûna, belê belê. Li meredîn. Efwen, efwen, temam, sebir e. Ne ji bûna îja qonima wê ye, em bê ji bo nexweş e ya Kronîk nexweşînekî heye îhtiyaciyê bal xizmetê ve heye, wecebe îxdamuha, lazim e xizmetçî jê re werin girtin, kema zekere, çawa ku zikir kiriye hurreten kanet ew emeten, kema zukire, çawa hat zikirkirin. Îndî dibe ku ew îxdam ji hurrê be ya jî ji cariyê be. Belê. Wela îxdame lî reqîqetîn. Îxdam ji bûna reqîqê re ku cariye be, cariye be xizmetî jê re ne lazim e. Heysu la haceta. Ama wextê ku îhtîyac pê ve tune ba. Çima lî neqsiya? Ev wexta nexweş mexweş nîn be. E. Lî neqsiya. Cemîlet kanet ew em la. Ji bo ew cariye ye, ew nuqsaniya wê heye li qarşî a hur, a ji bûna vêya xizmetî jê re ne lazim e. Çi indî ew xweşik be ew carî ye, çi ne xweşik be. We fil cemîletî wechun, hinga gotiye eva ku xweşik be yanî wechekî heye ku xizmetçî jê re lazim e. Çima lî cereyanê li adetê bi îxdamîha yanî adet ew e cariya ku xweşik be mev xizmetçiya jê re digire. Belê. We yecîbû fil meskenî îmtaun. Di xanî de lazim e. İmta lazim e. İmta yanî yaralanmış be ji wî xanî ne wisa? Temettû. Ha, la temlîkun yanî ku tu bê me got jê re xanî lazim e. Xanî lazim e ku jê faydelanmiş bibe. Ne xanî jê re lazim e gere xanî jê re bikire. Kema teqeddeme çawa me derbas kir ennehu la yeşteritu kewnu milkehu. Me got ne lazim e ku ev xaniyê ku ji pîreka xwe re digire ku milkê mêrik be. Dibe ku mustear û mustecer be jî. Belê. Ve fî ma yestehliku ke teamîn temlîkun. A îja ew tiştê ku tuketmiş bike ji xorinê a gere ew di binê milkiyeta wî de be. Ew tiştê ku îstîhlak dibe yanî diçe. Erê yanî dixwe ha. Ew xorina ku bixwe bîne. Ew tiştê ku mesela heyat pê dewam dike ne lazim e ku milk dibe îcare be jî dibe. Ema ew tiştê ku ku hîlak dibe bi menfîetê ew wekî xwarin marinê vexwarinê ew ya nika gere milk. Belê kel kefaretê weke ku mev kefaret bide şewa ew tiştê ku di kefaret dê gere milkê te be a ev yê ku nanê ku ditînî gere ew jî milkê me bibe. Ve ve ulhîqa bîhî nehwuhu benzerê kefaretê jî indî tên laheqkirin bi kefaretê. Me got kî ve yecîbu fil meskenî imtahun ve fîma yustehlaku ke taamîn ke temlîkun Ame temlîk kel kefaretî ve ulhîqe Pardon, pardon, ve ulhîqe bîhî be na na ve ulhîqe bîhî ma yestehlîkû laheqê ma yestehlîkû tê ke teamî weka teamî a îja pêxorinî û yaxû ew jî gere ew jî ê mêrik bin ha temlîk î şert e di wan de ha. Ew jî milk bin. Ah ve teteserrefu fîhî Ey fî ma yestehlikû bil bey'i we xeyrihî li mulkiha lehu we teteserrefu fîhî. Yanî jinik ew ê teserrufatiyê bike di fîhî ey fî ma yustehleku tiştê ku tuketmîş dike. Teserrufatiyê dikare tira bike bil bey'i bifiroşe. Xorina ku jê re tîne kare xorina xwe bifiroşe. Û we xeyrî, xeyrî teserrufatiyê bide cîrana em bêjin. Xeyrê bey'ê, xeyrê bey'ê. Yuse ez olan we xeyrî bil bey'î we xeyrî lo hem bey û hem xeyrê bey'ê tev kare te teserfatiyê bika. Çima lî milkiya lew ew ye ev ev ye dibe milkiyeta jinikê yanî malê wê ye ev xorina hanê malê wê ye indî ku bû malê wê dikare mesela bide mala bavê xwe dikare bixwe tiştê ku ji berê mîna belê felew qeteret bîma yedurruha Bîma yedurruha, Eger teqsîratiyê kir bi tiştekî ku zirarê dide kê meneaha wê mêrik wê men'î bike. Yanî radibe nanê xwe dibe dide mala bavê xwe û xwe birçî dêle, a mêrik kare men'a wê bike. Qeteret, Yanî hindik li xwe nifiqand. Erê. Teqtîr, Hindik li xwe nifiqand ê neka da xelqê da cîrana filana. Tamam. Ya firot. Aha. Men'a wê. Men'a mêrik newile wisa bike, wisa neke, zirarê digînî min çimkî. Belê, men'a min zalike. Ve yemlikuha eyda nefeqetu meshubetiha el memluketi leha ew el hurreti. Ve yemlikuha mêrik gere di binê milkiyeta wî da be, a eyda. Ve yemlikuha wê têke binê milkê wê jinika xwe eyda wekî çi avana dikir binê milkiyet nefeqete meshubetiha el memluketi leha. A ew el hurreti. Yanî ew ê xizmetçiya wî ya, wê xizmetçiya wî ya ku hevaltiyê pê re dike çi memlûke be û çi hurre be. Yanî çi cariyê be çi hur be. A tiştê ku ê bide wê ev ê jî têke binê milkê jinekê. A ê vêca tu li vê xizmetçiya xwe jî binifixîne belê. Wela en teteserrefe fî zalîke ji dîsa ji vê ji vê mexdûmê re heye ku teserrufatiyê bike tê de we tekfîha mîn malîha. Û ji malê xwe jî kare çawa bike bide kîfayetkirin. En teserrefe fî zalîke û we tekfîha mîn malîha. Û bide kafîkirin ji malê xwe jî ne wisa? Malê xwe jî bide kirin. Belê we madame we madame nef'uhu ke kiswetîn we zurûfî teamîn we mişkî. Ev ya jî ê bike binê milkiyeta wê. We madame nef'uhu. Na ez olam ew xeberî wî hê tê yo. Ya. We ma dame nef'uhu ew tiştê ku menfîeta wî li dewam e, bi dewamê ye. We ke ke kîswetîn weka cilla we zurûfî teamîn û. Qabê xorinê, firaq miraqa, we miştîn û şe a ev ya temlîkun. Wa ma dame nef'uhu ewa temlîkun. Ev ya jî a ev ya jî gotiye temlîk yanî gere mêrik di binê milkiyeta mêrik da ba ke nefeqe dî weke nefeqê. Na bike bide bike milkê jî. Erê. Na na yanî ez wala yanî mêrik bi dey bi vana bi ucret nabe bike ha weke xanî bi ucretê nabe ha gere ew ew temlîka mêrik be ku ku bîne têke binê milkiyeta jina xwe ha. Wa ma dame nef'uhu nef'eta wî dewam e ke kîsvetîn, Tamam. cil, firaq, Tamam. firaqê xwarinê, heşk evana mem temlîk in ken nefeqetî evana ew ê têke binê milkê jinikê. Belê. Çawa ku nefeqet ke binê milkê jinikê evana jî têke binê milkê jinikê. Tamam. Îca weqîle îmtîhan, nama pê heyat derbas kirine, yanî bi îcare jî bîne deyne wê derê tamam, sorun tune. Çima lil întîfaî bîhî me'a beqayî eynîhî, jê menfîet dimîne û eynî wî dimîne dibe weke xanî. Kel meskenî wel xadimî, weka malê û weka xizmetçî. Yanî ji menfîetê wê yararlanmiş bibe yeterlî ye. Feyecuzu kewnuhu musteceren we mustearen, dibe ku bi ucret ji mêrik bîne, Û dibe ku emanetî jî bîne, Ela haza dûnel ewwelî, evê ewwel divê na, evê ewwel diye teblîk hebe, ev ya divê na, îmta' jî hebe yeterlî ye. We tu'ta el kuswetu ewwele şîta'in we seyfin. Ew ê cila di serê We tu'ta, ê bê dayîn jinikê re el kîswete. Ha, we tu'ta, ê jinikê re were dan el kîswete cil. Erê, di serê zivistanê de yan serê Havînê de. Min kulli senetin. Serê zivistana û serê havîna. Tamam. Min kulli senetin ji her salî. Ve ma yebqa seneten fe ekthere. A îja ew tiştê ku ji salê bimîne û zêdetirê wî mesela. Yanî tiştê ku sal zêde dimîne yanî tiştî pê nabe. Sa a. Ve ma yebqa seneten fe ekthere. Yanî hinkî cila distîne. Ewan cila salekî tenê di bend ber xwe nade, salekî zêdetir jî bend ber xwe dide, kel furşî we cubbetil herîrî, ha weka yataxa û weka em bêjin ewkî ji hevrîşim, cubbekî ji hevrîşim jê re kiriye, ev ya sê çar sala kare li xwe ke, a yucedîdu weqte tecdîdî alel adetî, adeten ku wextê lazim bike viya were nûkirin gere mêrik nû bike. Yanî ne lazim e heta bi qetandinê. Belê belê. Fe în telifet fîhî, eger jinik tê de çû telefê, ey fî şi, na. Na na jinik na. Fe în telifet fîhî, di orta zivistanê de rabû cilê xwe qetand, cilê wê qetiyane, ey fî fî şitayî ew seyfî, a, ey qeble mudiyî, hê sal temam nebûbû û rabû cilê. Yanî hê wexta wî, mesela havîn neqediya cilê havînê qetiyan, zistan neqediya cilê zivistanê qetiyan, hemê wî çi bike? Û bîla teqsîrîn, herhangî bir teqsîratî ji te nekiriye, lem tubeddel. Em em bibêjin de mêrik degiş nake, nake jinikê dinê jê re nakire. În qulna, eger em bêjin temlîkun, ev ya milkiyet e. Ku em Yanî kiriya bin milkiyeta wê degiş nake, ya rê wê ye ew. A fe în qulna îmta'un ubdile, eger em bêjin sadece ne sadece yanî jê faydelanma ye, ne milkiyet e, ew çaxê wê degişka binê aviya xwe şa. Meriv digot qey temlîk daha baş e, aslında îmta' daha baş e. Fe în matet fîhî, eger jinik di vê arayê de mir, a. Di wî cilî de mir, di wî cilî de mir. Di wî cilî de mir, lem terudde ale temlîkî. Lem turedde ale temlîkî. Lem turedde ale temlîkî. E? Nayê vegeran, ji warisê jinikê re. He. Yanî li ser mêrik bû, milkiyeta mêrik bû ya? Milk milkê mêrik bû, ew cil. Na, na, ne bi milkiyeta, wexta ku piştî ku mêrik kiriye temlîk jê re bûye milkê jinikê, jinik bimire di vî cilî de ev ya ji warisê jinikê re dimîne, vî cilî nayê dayîn jinikê. Li ser qewlê ku em bibêjin temlîke nafetile. Ama we tureddu alel îmtaî, li ser qewlê ku em bibêjin îmtae, Mêrik. Jinik bimre ew jî cilê ku mêrik daye bê vegerand ji mêrik. Xweş e. Welew lem yeksu muddeten, em muddekî ranebû cila cila nekirî, fedeynun, ev ya tev deyne dikeve stî wî, ele temlîkî li ser mulkiyetê ev ya deyne. Û wela şey'e alel îmtaî. Eger ku em bêjin ev cilê ku jinikê tê kirînê ev ya milkiyet e û mêrik wexta cile hat nekirî ev ya deyne di siyê mêrik de gere bisî. Erê. Îca ku em bêjin îmta e, ji xwe fayde. Wê gavê mêrik cimrîtiyê kiriye tişkî ji mêrik tişkî ku mêrik bikî tune. Belê bes e zona. Erê bes e jî hakim bike.